Karê destan li bajarê Hesekê bi giştî rawestiya ye. Lewra piraniya xwediyên van kara neçar dibin karin din bikin, mîna şofertiya motoran. Lê ev kar jî ne timî baş e û girêdayî werzin salê ye. Berê ez melimê zirêqa bûm. Vanek haliyen ez ser motor şixulim. Xwediyê şixulê motor bi zivistanê xwedê tinanî nade. Yanî şixulê gelkî kêm e. Û havînê piçkî baş e. Bes ew jî pê îdare nabe. Yanî rojayê gelkî kêm e. Têra mirov tişkî nake. Bi rojayê 700 e, 800 e, carna digê hezarî. Bes têra tişkî nake. Welatiyên bajarê Hesekê piştî nebaşbûna rewşa veguhestinê, bi piraniya xwe li motoran siwar tên. Ji ber ku erzan e. Lê metirsiya siwarbûna wan jî heye, çi ku rê ne gelekî tebût in. Ez wek şagirtê zanegehê me, mîtor ji min gelkî baş e. Tev ku xetara wê jî heye, bes ez mû ji ber min mîtora siwarê min ji ber ku gava ez derim zanegehê taxa min li li Ezîziyê ye û zanegeh li taxa Neşwayê ku ez derim 800 werqe ji min lazim e di teksiyê. Teban gava ez bi teksiyê herim 800 werqe ji min lazim e ji ber ku 400 werqe çûne û 400 werqe hatin. Gava ez li Li mîtora siwarêm çûne sed û hatin jî sedê gelkî baş ji min. Di destpêka krîza Sûriyê de û piştî têkçûna rewşa aramî, gelek bûyerin nebaş ji hêla ajoyên motoran ve li bajarê Hesekê derketin, wek revandina xelkê û talankirina keçan di cadeyan de û vê yekê tirs li ba gelek welatiyan çêkir. Em xwestin keçik em gelkî ji motora tirsin ji ber ino mewaqif ji me re çêbûne ji motora yanî gelek cara çenteyê me wan hatinî dizîn gelek keçik em e bihîstî ino çenteyê wan hatî dizîn yanî bîkon qaxitê wan tê de ne mobaylê wan tê de ne perê wan sûretê wan yanî hatinî dizîn ji ber wilo yanî xwestin keçik ji vî vî ji motora tirsin ji ber ino carna mero em keçik be keçikek be du keçik be em dikevin şarekê de. Yanî motorek di cihê me derdikeve em ditirsin ye. Tevî nerazîbûna gelek welatiyan ji diyardeya pirbûna motoran, lê dimîne alaveke giring ji yên veguhestinê di hundirê bajêr de. Ji ber rewşa veguhestinê li bajarê Hesekê di nebaşiyê de ye. Gelek welatî neçar dibin berê xwe bidin motoran. Ew jî ji ber erzaniya kiriya wan û ji hêleke din ve ev motor bûne kar ji gelek kesên ku karê wan î sereke rawestiyaye. Îvan Hesîb Rûdaw, Hesekê.